Navê min Rojinda Qendîl e. Navê min ê malê Mizgîn Mihemed e. Navê bavê min Omer e. Navê dayika min Saadet e. Em du xwişk û çar bira ne. Min heşt salan xwendiye. Sala 2015 ez tevlî bûme. Sedema tevlîbûna min henî bi hevalan ve henî girêdanbûyîn bûyîn ez pir bi hevalan ve girêdayî bûm. Ber ku her hatin û çûyîn çêbû. Duyemîn jî henî wek henî ez malê de min her dixwest ez nas bikim yanî ev çi rêxistin e, meselen ji bo çi ye. Û ez wisa yanî xwesteke min ê naskirinê hebû ser wê esasê ez tevlî bûme. Yanî wekî tir malbata me welatparêz e yanî di aliyê rêxistinê de yanî girêdayî ye. Yanî niha jî yanî her gavên min yanî ji bona vê erkê xwe yê milîtantiyê pêk bînim. Ji rêxistinê re çi lazim be bikaribim henî heya dawiyê jî henî berxwedaniyek herî xurt di nava vê rêxistinê de gav bavêjim. Newrozê wê geş kir li welatê rojê vela kir. Agirê azadiyê wê geş kir li welatê rojê vela kir. Miletê binde şiyar kir ew şehîd e, ew şehîd e, ew şehîd e. Miletê binde şiyar kir ew şehîd e, ew şehîd e. Wê rûnî kir şeva tarî şikandin zilm û zordarî. Wê rûnî kir şeva tarî şikandin zilm û zordarî. Ji bo jînê can li vî warî ew şehîd e, ew şehîd e, ew şehîd e. Ji bo jînê can li vî warî ew şehîd e, ew şehîd e. Lawêm agirî agirî pîroz ji bo gel dil pak e dilsoz. Lawêm agirî agirî pîroz ji bo gel dil pak e dilsoz. Gelim rabe wehat Newroz ew şehîd e, ew şehîd e, ew şehîd e. Gelim rabe wehat Newroz ew şehîd e, ew şehîd e. Ew şehîd e, ew şehîd e, ew şehîd e, ew şehîd.